وزیر کارین دروی عراق فات حسین ده هفته طبقی در استانبولی لگل سروکوماری ترکی رجب طایب اردوغان جویه. ده جوینی ده سروکوماری ترکی رجب طایب اردوغان بفرمی جعلی سروک وزیر عراق مصطفی کاظمی و به نامه که بو بشتری کرنا ده جوین لوتکه ولاتین جیرانین عراق ده هات و خواندن کو ده داوی اوی مها طبقی در پایتخت عراق بغداد بیساز کرن. حتی آنها جعلی سروکوماری ترکی و برسوه که ارینیان نینی بوی و خواندن کاظمی نهاتی عراق هاندن. لی اف مجار دنوا پسپورین ترکی دا بویا سدما نیرنین جودا. لگوری پسپور روجلاتا نوین متات اشک دهیما کل افغانستان عراق و سوریه کشین مزن هنم گوه که ارینیه کو بسروکاتی عراق ولاتین دردوری بشتاری ویلود که بغداد بن. او de Türkiye ji erinî bersive bideve ve xwandina Kazimî. Tabii Afganistan'da şu anda karmaşık bir durum var. Türkiye'de Deheyama kul Afganistanê rewşeke aloz heye lûtkeya di cih de kul gel Türkiye hemû welatên cîranên Iraqê beşdar dibin. Ez di wê baweriyê de me dê serokkomarê Tirkiyeyê jî beşdarî vê lûtkeya li Bexdayê bibe ji ber ku serî da Iraq, Sûriye, Lübnanê li gelek deveran alozî û şer heye. Hewce kêşeyên dîplomatîk, aborî, leşkerî û siyasî yên li herêmê bi beşdarbûyîna hemû welatên herêmê li ser heman maseyê bêçareser kirin. Ev lûtkeya Bexdayê pêngaveke erêniye û beşdariya Tirkiyeyê jî giring e. Beşek pespor jî Kubalî dikişînin ser kêşeyên navxweyî Iraqê û beşdarên lûtkeya Bexdayê dibêjin ku dibe ku Tirkiye tenê di asta vezîran de beşdarî civîna Iraqê bibe. û radigihînin ku ji bo ku Tirkiye li herêmê bihêz bibin, lazim e bi herêma Kurdistanê de di her warî ra peywendiyên xwe xurt bikin. Bu davetle ilgili özellikle Orta Doğu ya da Irak'a Deman berî xwe didin vexwandinan Tirkiye, Kuveyt, İmarat, Mısır, Qetar, Ürdün û heta Sûriye ji bo vê lûtkeya Bexdayê hatine vexwandin. Ji ber ku Tirkiye bi Sûriye û İmaratê re li hev nake, ne bawerim Serokkomar Erdoğan beşdarî vê lûtkeyê bibe. Dibe ku di asta wezîran de beşdarî çê bibe. Di heyameke wiha de ku li Iraqê aloziyên navxweyî siyasî û dîplomatîk hene, ev lûtkeya Bexdayê jî serkeftî nabe. Tirkiye pêwîst e bi hewlêrê re di warê enerjî, dîplomasî û bazirganî de peywendiyên xwe xurt bike, da ku li herêmê bi bandor be. Her wiha Serokkomarî Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan yekêm car di sala 2011 de dema ku Serokwezîrê Tirkiye bû, serdana Iraqê kiribû. û di dîroka Komara Tirkiyeyê de yekêm Serokwezîr bû ku serdana Herêma Kurdistanê kiribû û bi Serok Mesûd Barzanî re hevdîtin pêkanîbû. û ji bo xurtkirina peywendiyên Enqere û Hewlêrê çendîn rêkeftin hatibûn îmza kirin. Ji lûma jî pispor amaje pê dikin, eger Erdoğan serdana Iraqê bike, dê wê carê piştî 10 salan weke Serokkomar jî serdana Herêma Kurdistanê bike. Vural erişmiş. Kürdistan 24, Ankara.